Rîdanê hatine tomarkirin 3386 rîdan hatine tomarkirin. Ji van 3386 rîdana 2460 rîdan pîş û pelex bîne û rîdanê dexlî bîne û rîdanê pirêza bîne û rîdanên çiyayî û daristanê bîne. Lafa 393 rîdan hatine tomarkirin. Kujmê zarar û ziyanên madî yên van rîdana bi xwe ve digirîtin 4 milyar û 860 milyon dînarê Iraqî zarar û ziyana madî bi xwe ve digirîtin. Mirî bi sotinê ev sala da ku sala 2020 da sala borî 12 kesa giyanê xwe ji dest da bi sotinê. 18 kes birîndar bîne sotinê. Xendiqî nav av û bendavan da 24 hawlatî nav av û bendavan da xendiqîne. Leşê waşlayê tîmê niqumvanê bi ser rêveberiya beravaniya bajêrê ve hatine derêxistin. Hindek jî layê hawlatiyan ve hatine derêxistin ku hawlatî li wê rê amade bîne û leşê wan derêxistiye berî ku tîmên me gehine cihê rîdanê ku mixabin termê kesekî ji manga sê maya avê de heta nûke qeza Zaxo nehatiye dîtin. Qurtalkirin nav avan da ku tîmê niqumvana me belava kirîne ev cihetên av lê hebin av sale de şiyayîne 43 hawlatiyan ji mirinê qurtal bikin. Bît ev tîmê niqumvana li wê rê neban rêja xendiqînê gelek zêdetir lê hat ba. Nav avahiyan da û nav trombêla da ku me tîmet qurtalkirinê hene ev sale de şiyayîne 83 hawlatiyan qurtal bikin.